Dîsa kesên xilasbûyî kî nin? Sûretê Araf ayet 157. Sûretê Araf ayet 157. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê ellezîne wan kesê ku yettebîûne r-resûle nebiyyel ummî ew ê ku didine pey şopa wî Resûlê Xuda, wî Pêxemberê Xuda ew ê ku ummî yanî nexwendevan û nenivîsker bû ku Pêxemberê Xuda Hezretî Muhammed xwendina wî û nivîsandina wî nebû, nizanîbû bixwênê û nizanîbû binivîsênê. Ew Pêxemberê Xuda, ew Resûlê Xudeyê ku wesfa wî î nexwendevan û nenivîsker bû. Û dîsa wesfa wî, Ellezî yecîdûnehu mektûben indehum fi't-Tewrati wel-Încîlî, ku van Yehûdiya û van filaha wesf û nîşanê wî hemûkî nivîskî dibînin di Tewrata xwe de û di Încîla xwe de. Yanî Xwedê Teala hê di Tewratê de di Încîlê de wesf û nîşana vî Muhemmedî, wesf û nîşana pêxemberê xwe yî axirzeman hemû di Tewrat û Încîlê de gotibûn. Van Yehûdiya jî û va filaha jî ev wesf û nîşanê wî didîtin. Êdî hineka îman pê tanî, hineka îman pê netanî. Wesfa vî pêxemberî çi ya? Yanî ev pêxember nîşana wî, wesfa wî çi ya? Ye'muruhum bil ma'rûfî, emrê wa bi qenciyê dike, we yenhahum anil munkerî û men'a wa ji xirabiyê dike û dîsa wesfa vî Muhemmedî, wesfa vî pêxemberî, we yuhillu lehumut teyyibat û çiqa tiştê paqij û temîz ji wan re helal dike, Dibe helal û serbest a, hûn dikarin bixwin, vexwin, xwe kin. We yuharrimu aleyhim el-xebais û çiqa tiştê qirêj û tiştê xebîs, tiştê pîs li wan heram û yasax û qedexe dike. Û dîsa ev Muhammed wesf û nîşaneke wî, We yada'u anhum israhum Wî bargiraniya wa ser wa didê alîkî, ser wa dihildê, Wel axlal eletî kanet aleyhim û wan giraniyê bargiranî û toq û zincîrê ku li ser wan bûn, wan giraniya ser wa didê alîkî. Hadê êdî, Fellezîne amenû bîhî, kesê ku îman bi vî pêxemberî anîbin, evan Yehûdî û filehê ku îman bi vî pêxemberê Ku niha me wesf û nîşanê wî gotin, ew ê ku îman û bawerî pê anîbin. Wa ezzerûhû û qedr û qîmet dabinê da. Wî mezin dêra. Wa neserûhû û alîkariya wî kiribin. Wettebe'un nûrellezî unzîle me'ehû û dabine pey wê nûra ku pê re hatiye şiyandin ku çi ya? Ku Qur'an a, li pey şopa Qur'anê çûbin, Haulâike humul muflihûn, ha evan kesê wilo ev Yehûdî û filehê ku li pey wî çûbin û qedr û qîmetê wî kiribin û alîkariya wî kiribin û dabine pey wê kîtaba ku pê re hatî wê nûr û ronî pê re hatiye nazilkirin ku Qur'ana Kerîme ku nedine pey wê, awana di xisarê de ne. Ew ê roja qiyametê di xisarê de bin, yanî cihê wana cehenneme ya, ew naçine cennetê. Ev ayeta û gelek ayetê weke vê eşkere eşkere vî tiştî dibêjin. Heta êdî niha hinek hene radibin heta ê got bê em misliman in, em ji pêr van em newêrin bê heyrik Yehûdî filan wê hene cehenemê ya dibê ma çima ma Yehûdî filan jî ma ne însan in. Yaw erê însan in. Ê xwediyê wê cenetê kî ye? Allah a. Xwediyê wê cenetê Allah a. Ê ew Allah dibêje, ê ku îman û baweriyê bi min neyênin, nedina pey pêxemberê min ê axirî zeman û nedina pey kîtaba min e dawiyê, ez wî nakime ceneta xwe de. Yaw Rebbê alemê dibe ez wî nakime ceneta xwe de. Ez rehma xwe lê nakim tu dibê na wela wî jê çê cenetê. Yaw ma qey cenet mala te ya? Got tu kê bixwazê tu bêxê de kê nexwazê tu neyêxê de. Ê de naxwe mala te bax û bexçê te jî ê got keyfa te jê re newê em ê ji wan re bê her tu jî here. Te bakire hineka bila hineke dî jî pê re wene nav baneka te û bexçê te û nav mala te heyra ma ew jî ne însan e bila ew jî werê. Tu di erebê de tu li ereba xwe siwar bûyî tu çûyî bajêr te di rê de yek siwar kir keyfa te jê re hat te li siwar kir yekî dîn wê dirê bû ê wî jî siwar ka. Çima yê ku keyfa te tê tu wî siwar dikê ku keyfa te nayê tu siwar nakê? Ma ew jî ne însan e qey? Hê? Çima naxwe? Mesela erebeke tê tu her kesî lê siwar nakê. Lê tu dibê bila cennet her kes bila her yê de. Her kes naçe cennetê. Qey cennet ma cihê te û bavê te ya heta ku tu kê bixwazê tê wa bişiyênê de. Rabbê alemê. Xwediyê cenetê, xwediyê cehenemê di Qur'ana xwe de dibêje ê ku wiha wiha bin ez ê îwa bêxime cenetê de, ê ku ne wiha bin we nakime cenetê de.